Dewleta Tirk şermezar dikin. Ev 23 sala serokatî bela sebeb li vê hepsê de ye û bin zilma dewleta de ye. Em şermezar dikin. Weka her însanekî lazim bê mafê wî heba yanî mafê van hepsiya hemî hene hepsiya hemî berdin hevdîtinê vê re çê dikin û mafê serok tenê nîne ma serokatî tenê yanî nahêlin hevdîtin vê re çê bibin û nahêlin kesek çêya balê û nahêlin agahîka wî hebê Şingalê re ji derikê re ji nahêlin kesek bibînin. Wî jî yanî jinê Şingalê wî rizgar kirin ma kê rizgar kirin ke neş wî ba ên mayî jî nenman ew jî himê kevban destê Daîş de û himê winda bûban bi der û dinyayê kevban bi xêra Xwedê û fikrê serokatî ev ê di vê derê jî mayîn mane û vê ca mecbûr in ew jê piştgiriya wî kin heta saxine wê rabine ser xwe wê piştgiriya serokê xwe kin heta ji hepsê bernedin û hevdîtin tenê yanî ne bes e têrê nake hevdîtinê bi tenê vê re çê bikin lazim bê ew jî azad bibe weke her însanî ew jî însan e ew jî bişer e. Wela gelek pêşkeftin çêbû em jî kêfxweş bûn fikrê wî fikrekî paqiş bû daya me daya însanê vê derê hemûkî daya xelkê Şingalê û pêşkeftin çêbû û em jî jin yanî xwe behwer bû yanî jin dîm binê mal de bû dîm jina hepsî bû dîm jina kole bû yanî fikrê Xwedê û serokatî ew jî pîş de çûn. Wela me divê ew kesê yanî fikrê serokatî baş bibên me divê hemû rabine ser pêya û hemû meşa bikin û hemû daxwaziya berdana wî bikin û azadkirina wî me divê rabin ser xwe. Berî her tiştî ez silavê xwe ji Rêber Apo re dişînim. Ev tiştê niha yanî Serok Apo 23 sal li hepsa li hepsê de ye û yanî heq mafê wî natinê tê weke weke girtiyekî. Lazim e weke girtiyekî heqê wî bidinê tê. Bihêlin malbata wî bibînê. Û dû re jî ev 11 sal in nehêlayne mihamiyê wî pê pê re bipeyivê ne bi telefonê ne bi kehnê tê. Ev kêr nayê weke girtiyekî heqê wî bidinê tê. Berî berî malbata wî yanî bibînin û dû re mihamiyê wî. Ez gelek tişta dibînim neheqiya li ser gelê Şingalê û ser Rêber Apo jî. Ez berî fermanê me jin dît a çilo bû. Me dê da bin dest bû. Yanî geha hedekî heyv dikirî ji mal derkevî li ber deriyekî rûnî çê ji ber li bin destê zilam de bû. Piştî fermanê fikrê Serok Apo hatiye dîtin û hatiye nêrîn me jin jinê hêza xwe derê xist, ji daxilê xwe derê xist, jinê xwe nas kir, xwe perwerde kir. Piştî hingê jin em misteede dîm pîşiya şêr bî, pîşiya çend tiştî hemû bi. Jin bes ne ne ji tiştê vala vala re hatiye, ne ji tiştê wisa bes tu bîjî li mal de firaqa bişo ya derkeve ya bes şuxlekî dewsa miriye ne wisa ye. Bes çê karê tiştên mezin jî bike. Yanî fikrê serokatî jin pîş de yê xist. Mijtemeh ê bin dest hemû Serok Apo fikrê xwe hemû pîş de yê xist. Ne bes gelê Şingalê çend gel hemû ê mihtacî Serok Apo fikrê wî bê hemû pîş ket. Mirovekî gelekî baş e. Berî ema ez bi xwe yanî ez yek ji wan ê berî fikrê Serok Apo bibînê me min xwe ne min nizanî ez kî me. Yanî ji daxilê xwe de. Min xwe qenc nas nedikir. Çi bes piştî min fikrê Serok Apo dîtî ez pîş ketim. Min xwe nas kir. Min zanî bes ez kêrî gelek tişta têm ne bes bi binê mal de ez pîş ketim. Min fikrê xwe pîş yê xist. Ez karim yanî gelek tiştî bikim bes min fikrê Serok Apo dît. Lazim hemû rabine ser xwe ji weke jin, zilam, çend tema hemû rabine ser xwe da em dengê xwe bigihînine wan serokê me weke çend serokê êd hemû bêye nêv me de. Yanî fikrê xwe bi fikrê xwe bînê û ew jî bêye nêv mijtemê'ê xwe de. Ê Xwedê em em jî xwazin hema 23 çar sal li hepsê de. Me jî vê ew jî derkeve di şavê wî kêf bibe û miletê wî kêfa wan wertê û kêfa me hemiyayê tê tê û misaada Êzidiya kir û me vê ji hepsê derkeve bi Xwedê. Ê bi Xwedê ji me re qenc e rastî û wê revê de gel li misaada Êzidiya kirin û Êzidiya vehatin û rê vekirin. Xwedê wan rê nevekiribe ev Êzidiyên me an jî hemiyê kevne destê Daiş de û gelek ji Êzidiya re kir. Ê bi Xwedê hega azad bû hega derket ji hepsê kêfa çend hemiyayê tê tê û kêfa a miletê wî jî hemiyê tê tê û tanîgê nasekine hema dîm ser ningê xwe sekinîne. Milet hemî pê ve hert û midehra bikit û telba heqê wî bikit û çend hemî rabine ser xwe telba heqê wî bikin û hemî midehra bikin.